Ev pankarta dirêj a ku weka xalîçeyeka rengî xuyatke ji wêneyên bi sedan windayan pêk tê ku her yek xwediyê çîrokek dilgiran e. Piraniyê wan windayên salên notî ne. Malbatên windayan 833 heftene her şemî ji bo xizmên xwe yên hinda kom dibin û dibêjin bila winda bên dîtin ku jer an kiryar bên datkirin. Li gorî daneyên Komela Mafê Mirovan di navbera salên 1984 û 2004 de ji 17,000 zêdetir mirov hinda bûne. Piraniyê wan li bajarê Kurdan e. Dayika Behiyê jî ji bo kurê xwe yê 12 salî hatiye. Êdî pir pîr e û hin zanyariyan jî ji bîr kiriye. Lê dibêje digel ku hêviya wê nemaye, dîsa jî dilê wê bar nade ku beşdarê vê çalakiyê nebe. Tu ji bo kî têvê de re? Bullahi xwetê Navê çi bû? Mehmet Zafer Demirqira. Tu dikarî me behsa çîrokayî bikî? Ne wala çîrokayî nizanim ji bîra kirî. Heşa qilmayê. Kîngê winda bû? Bû çend sal? Vay 20 sal zêde bû. Çûjok at malê bir zarok bû wî. Çend salî bû? 12. Wala 12. 12 bû. Li ku derê hinda bû? Malê mehellê. Li Diyarbekir. Tu serî dengek jê dernekê? No. Dengteli. Hûn serî geriyan? Em geriyan ne geriyan ben rîmene. Şevek birin kuştuna. Kuştunu bırakıstım ben bedeni. Ömer Saman, rêveberê İHADê behsa giringiya çalakiya malbatên hundayan dike. 833 heftene em li wendayan digerin, em li failan digerin. Em dibên wenda werin dîtin, fail werin darizandin. Ji vê daxwazê em li qadêne, tev malbat û saziyên sivîl em bi hev re tên li vir re her hefte çîrokekî parvê dikin. Di çalakiya vê heftê de çîroka du rêveberên HDP ku di sala 2001 de li Silopyayê winda bûne hate xwendin. Wekîr Deniz û Serdar Tanış 2001 de li Silopyayê li Qereqolê hatin wenda kirin. Ji vê demê de Komelê Mafê Mirovan ji bo dîtina wan gelek ket da li Silopyayê, li Şirnexê, li Amedê gelek serlêdan kir. Lê mixabin wekî hemû wendayan ev wenda jî nat qebûl kirin. Doza wan jî weka çîroka jiyana wan nîvcû maye. Yani dost ket 2015-19 de dost Anayasa Mahkemesi ciret kir. Piştevê li Ahîmê Ahîm lê cezayek birê lê wekî hûn zanin tenê wekî cezayê em bên karin bêjî aliyê aboriyê lê li aliyê hukukî mandorek nekir. Dadgeh wekî hemû dozan yani bê cezasizî û bên bê dadî derxistholê û lê hîna jî em dibên kesên ku li van sûcan hatîne wenda kirin li hemberî wan meselê demê gere neqebûl kirin. Ji ber ku sûcên li hemberî mirovatiyê ye bi wî awayî. Dadgeha Mafê Mirovan jûndakirina her du siyasetvanên Kurd dewleta Tirkiyeyê jî berpirs dîtiye. Xecican Parqîn, Dengê Amerîka, Amed.